navim Cengiz Yazgı. Ez Bakurê Kurdistan ji bajarê Sêrtê me İstanbulê diçîm. û îro jî em li Duhokê ne û li kampa pênaberan rastî ji Ewliva jî min dixwest ku li vir em bernameyekî çêkin konsertekî îro bi saya Fete Dêla Festivala Müzika Cîhanê ji aliyê konsolxanaya Fransî Stûdiya Fransî tê çêkirin. Saya wan û em li verin em gêiştin xelkê xwe û me stranê xwe got ez kêfxweşim gelek. Roni Artin, ez ji Başûrê Kurdistanê me ji bajarê Mêrdîn. Îro ji bo ev bername konsolxana Fransa amade kiriye. Me ji bo li hemû cîhanê roja müzik em hatine mala xwe em li Başûrin. Îro li vî kampî em li xelkê roja wa bi wan re pevrene. Em armanca me di vî bernameyê de rokek jî be birayê me nî pênavîr wecê wan bikene, dilê wan bikene, bira bi coş rojekê xweş derbas bikin. Ji bo hatine. Armanca me hemûya ji hemû ev grûpê Fransî û hemû ev grûpê Kurd ji armanca me muzîka Kurdî li hemû cîhanê belakin. Rastî konserteka karê bêje ji mistewa retîع bû, ji cihekî gelekî bilind bû. Tişkî nû bû hatibû, aletna nû bûn, ezfek nû bû, edaek nû bû, tişkî xweş bû me, bi taybetî ezfê wan dixisay ew alet bi rihêtir diştexile. Bi taybetî hindek û nermendê Kurd jî nava de hebûn, got ew stranê dikevin nû kiribûn. Ew stranê kevin ji rih xistimûnê de dizanî, nematekî xerbî nû xistimûnê de hema bes dixwest hez bike dilê behsênê. Rastî hema gelekî kêfa me li domîz dît, wan bêvîne daymen konsertê wilo qwet çêbin, hunermendê wilo mezin werin, got tişkî nû li cem wiha bêşanî te bikin, ne daymen ew tiştê kevin. Di herê çi heflê her daymen ew stranin, her daymen ew üslûba, her daymen ew aleten na.